Evar baş heval neçem carektin bi hevrane îro şeşê mijdariye em ê çend mijara ji ra ragihînin ji zapên nûçe hinin îro hin dîmenê din derketin holê ku pêdeke carek di çûyî hawara leşkerên Türk û ji wan re rê çêdike em ê behsa vê mijarê bikin li Raniye jî li Başûrê Kurdistanê li herêma Raniya li gundekî balafirên keşfê yên dewleta Türk êrişî êriş kirin û li wê dereceyê di vê êrişê de sê kes birîndar bûn li Hewlêrê îro HDP daxuyaniyek da ji ber ku li wê derê ofîsa HDP heye û tê gotin ku li dora HDP li dora ofîsa HDP van rojê dawî liv û tevger henin tê fikar kirin ku êrişek pêk were ji ber vê yekê HDP îro daxuyaniyek da û bangewaziyek kir. Li aliyê din Wezîrê Karê Derve Amerîka Antony Blinken çû Tirkiye û li wê derê bi Hakan Fidan re wezîrê Tirk re hevdîtin pêk anî di vê hevdîtinê de çi hebû çi hat axaftin em ê hewl bidin ku behsa vê mijarê bikin û heyetek ji Fransayê li ser navê serokê Fransayê Macron çûyî Rojava li wê derê îro hin hevdîtin pêk anîn em pêşî behsa vê mijarê bikin. Ev mijar îro di ajansa da hat weşandin heyeta ku di nav da wezîrê karê perwerdê û hin nivîskar û siyasetmedar hebûn çû Rojava li wê derê bi nûnerên rêveberiya xweser re hevdîtin pêk anî û heyet dibêje ew li ser navê Macron serokkomarê Fransayê çûne wê derê di vegera xwe ya Fransayê de wê daxuyaniyekî bidin. Mijara din îro li Hewlêrê wek em hêjin behs kir daxuyaniyek hat dayîn û di vê daxuyaniyê de Bêrîtan Güneş parlamentera HDP ya Mêrdînê daxuyanî da û got li vê derê jiyana endamên me bin xeteriyê de ye û li berpirs jî rêveberiya herêmê ye bang li wan kir HDP divê jiyana endam û alîgirên HDP yên li Başûrê Kurdistanê kir ji bo parastinê û Bêrîtan Güneş li vê derê dixwazin ji bo wê bûyerê hemû çapemeniyê çar parça Kurdistanê de hemû Kurdan û Kurdên li cîhanê de û hemû navnetewî em agahtar bikin ji ber wê yekê ku em li vir kom bûne. Wekî hûn dizanin partiya me HDP ev dehan salan e li Bakurê Kurdistanê û Rojavayê Tirkiyeyê siyasetek demokratîk didimeşandin ji bo mafê xwe yî rewa lê hemberî vê têkoşînê ber şer bûye berxwedana xwe mezin da têmeşandin ji ber vê operasyonên qirkirina siyasî ji Kurdistanê ji ber wê yekê bikin her wiha kesên ku Kurdên ku ji Bakur hatine Başûr dixwazin fikrên xwe ramanên xwe bi azad bînin ziman û her wiha jiyaneke ewlehî dixwazin li bin axa Başûr de jiyaneke azad û parastin jiyan bikin lê em çi dibînin em vî rewşê niha li vir de nabînin çi heye em hinekî behsa wê bikin em dikarin bêjin Kurdên ku ji Bakur hatine û her çar parçeyê Kurdistanê jî hatine li Başûr da bê statûne û hîn jî ji bo ku statûyeke bistînin an jî qeyda xwe çê bikin ewraqeke UN ji wan têxwestin û ev şermeke mezin e ji bo netewê Kurdan em bîne li vir de jî rexne dikin û her wiha Kurdên ku ji Bakur hatine Başûr ji ber xincetên siyasetê siyasî li bin tehdîtên mîtê de dimînin li wan tehdîtan da aliyê jiyanî jî tehdît distînin û li bin siya van tehdîtên mîte de dixwazin jiyana xwe bidomînin lê gelek piskirêk jî derdikevin çend rojberê bûyereke qewmiye li salvegera sedemîn ya komara Tirkî de bîst û nehê mehê de bûyereke li ber nûnertiya me de qewmiye ew bûyer em dikarin bibêjin ne ji rêzê ye û hewceyê em li ser bisekinin em îro dixwazin bi raya giştî re vê bûyerê em hinekî aliyê vekirî ve zelal bikin kesên ku dixwazin nûnertiya me ziyaret bikin ew kes gel em perî her roj aynı saetê de
تین نونرتیا ما زیارت دکن اندام نونرتیا منه لیوی روژه هنتش لبر چاوی وان قومیه او تشتی کجمره گوتن امجی بواره پار بکن گواک کو هاتن لبر دریان نونرتیه ده کسین کو به عالی فیزیکی خویای که پروفسیونلن و چنته وان ده جی وک ناملویان جی خویا دکن لبر نونرتیه ده وان شوپاندنه و حتی نونرتیه بواره هاتنه لی او کسین کو بواره هاتنه حتی کو چند دقیقه ده اوه دری وبه لگوره گاوه خواه آویتنه یعنی به حساب هاتنه به کتاب هاتنه خواستنه لور ده قتلیامه که پر مزن دمشینن خواستنه لور ده بریا کو چوا ناگیانا قرسل هات قتل کرن حسین آراسان هات قتل کرن دنیز بلبل هات قتل کرن وکی وینا مینا که جوانه خواستنه لور ده پیک بینن لبر جبر تصادفه که بچوک اف بویر نهاتیه پیک نهاتیه لی اف بویر قومی به آنجی نقومی به بله yani axaftinek dirêje bêguman ya Brîtan Güneş ji ber ku li wê derê we ji gudarî kir rasmen çûnin ku komkujiyekê pêk bînin lê êdî çi bû vê ji ber tesadüfekê pêk nehatî û werxuya ye ku nûnerên HDP endamên wan ya jî alîgirên wan ê ku çûnin serdana wan li wê derê hedefa mitene hedef yani beri ofise HDP bu naci HDP û li wê derê yani bi destûra hikûmeta herêmê hatiye vekirin û parastina wan jî berpirsê parastina wan jî hikûmeta herêma Başûrê Kurdistanê yani wekî din eger ku nikarin wan wir biparêzin lazim e bêjin ofîsa xwe li vir bigirin em nikarin we biparêzin lê eger ku li wê derê bi destûr ofîs hatibe vekirin mecbûr e ku wan biparêzin Divê ev mijar were şopandin ji ber ku girîng e li Başûrê Kurdistanê li Hewlêrê beriye mehekî jî beriye meh û nîvekî endamê kenekê di ofîsa kenekê de Deniz Bilbin xelkê geverê bû hat qetil kirin. Niha îro li Raniyê jî balafirên artêşa Türk êrîş birin li gundê Boskonê li gundê Boskonê bajarokê Raniyê girêdayî îdareya raperîne li wê derê êrişek pêk hat û di êrişê de binirin nava gund hatiye hedef girtin dikaneke beqaleke dikaneke û li wê der gundî dema ku li wê derê bûne rastî êrişa balafira Türk hatine û tê gotin ku sê kes birîndarin derbarê navê kesan dahê hetan he ti daxuyaniyek fermî tune lê ji xwe her tişt xuya dike her sê birîndar jî rakirine nexweşxane Li Zapê hevalên nêja îro nûçek hat ev mijareke girîng e û ev nûçe di hemû ajansa de heye hûn dizanin ku artêşa Türk di hevdê Nîsana 2022 de li Zapê dest bi êrişekê kir û di meha 12 yani di meha kanûnê ya 2022 ji hin devera vekişiya Piştre 23 tîrmeha vê mehê de yani beriya çend mehat salvegera Lozanê de li heman herêmê dîsa dest bi êrişê kir. û li 3 sale beriya bêguman beriya wî jî hebû 2 sal 3 sala li vê derê êriş bê navber berdewam dikin lê nikarin li vê derê serdestiya xwe pêk bînin. Ji ber ku li wê der gerîlayên HPG Yeja Astarê herêmê diparêzin û li ser ardbin ardilhewa leşkerên Tirk dixin nahêlin ew wê derê bi cî bibin. Lê leşkerên Tirk jî ji roja destpêkê hetanî niha bi alîkariya pedekê di nava liv û tevgerê de ne. Yani roja destpêkê leşkerên Tirk ji deriyê İbrahim Xelîl yani ji Zaxoyê ketin hindir ji Sîlopya Zaxo li wê derê ber bi Amediyê ve di wê rêda çûn hetanî Deralokê û ji jêr ve di geliyê balindê de xwestin were şikefta birîndara herêma Zapê dagir bikin. Yani pedeke jî da pêşiya wan. Evan mesela gelek we bihîstiye gelek caran me behs kir û ji ber ku dîtin ku gerîlayê HPG li wê derê li endamên pedekê naxe yani li kesên çekdar yani navê naxwazim ji wan re bêjim pêşmerge ji çekdarên pedekê naxe ewana çûn kincên pedekê xwe kirin ala hikûmeta Başûrê Kurdistanê rakirin û li hin devera wisa çûn.
Niha wê rojê Murat Qarayîlan roja yekê mehê yekê mijdarê beriya 4-5 roja ji stir kir TV ra axivî û got li vê derê em artêşa Tirk dikarin têk bibin lê em wan têk dibin leşkerên endamên pedeke dîsa didin pêşê wan û wan tîrin. Berê jî ev tişt hatibû gotin niha li zapê li derdora zapê parastin an jî amûrê herî mezin ê dewleta Tirk ê leşkerên Tirk mixabin 100,000 mixabin pedekê. Ji ber ku pedeke nebiye niha leşkerên Tirk 100 carî ji vê derê reviya bû xwe direvin dîsa tên. Înca îro dîmenek hat weşandin û di vê dîmenê de pir bi detayî tê dîtin ku leşkerên Tirk çûne li derekê bi cî bûne û pedeke ji bo ku evana li hin deverê dî jî bi cî bibin û li wê derê bimînin. Carek din ji wê derê neçin ji wan re rê çêdike, ji wan re cî çêdike, perde çêdike, dozerê xwe dişîne. û ya balkêş ew e ku ev jî bi ji aliyê gerîlaya ve bi drona tê dîtin yani ser serê wan e yani gerîla ji erdê ve û ji hewa de wan kontrol dike. Dîmen di îro di Anefê de hat weşandin ava di ew de ji di rojnivîsê de jî heye. Ava li vir ez werankî binêrim hema ji xwe re lê temaşa bikin. Ev der divê girê çarçal, girê Heqarê, girê Amediyê. Binê nêzik dike li vir ev ciyê ku hat îşaret kirin leşkerên Tirk bi cî bûne li vê derê bi helîkopterê wan danîne bi cî bûne ya jî bi bejahî çûne li vê derê di cî ji xwe xuya dikin. Al vir jî kepçe henin yani kepçe rê çêdikin ji ber ku li vê alî jî gerîla henin kepçe rê çêdikin ji bo ku askerên Tirk wisa di vê rê de werin. Ev der jî ciyê pedekê. Binê ciyê pedekê û ciyê ew ê ciyê pedekê û ciyê leşkerê Tirk belkî 200 metre tune nava wan de. Yani ev dîmen bi dronê hatiye kişandin û dibînin ji xwe yani herêm dibin ava gerîlayê de avê ew divirin binêr kepçeyê wan li virin. Yani vana ber bi ciyê gerîla ve diçin ava rê çêdikin tiştek acêb e bi rastî jî. Rê çêdikin hal vir dîsa rê çêdikin. Kepçeyê ku dibînin di hev kepçe eva pêşî rê çêdike adin jî ew sekin ye li wê derê. û arazî binir ewa yani berfirahiya arazî ji xwe ji or de tê dîtin. Ev der nêzî Amediyê ye. Al vir al vê jorahanê binêr ve hinek rê çêkin avayî ewa askerên Tirk heye yani wek qereqolekê dî çêdikin yani dixwazin ku li wê derê bi cî bibin. Piştgiriya binê li vir ew çêbûyê pedeke jî li vê derê li kêlek e yani askerên Tirk li vir bi cî bûne pedeke ji wan diparêze. Al vir ew cemse hanîne kamyona ne gelek malzeme hanîne herhalde dixwazin wê derê avahiyekî çêkin ji bo ku êdî neçin ji ber ku Par Zivistanê mecbûr bû reviya li wê derê yani wextê ku hewa tê girtin nikarin wê derê bimînin diçin û li dora vê ew ê jî avan wesayetê leşkerî hene belkî bi dehan kes henin asker tên endamên pedekê tên diçin konteynerê wan henin li wê derê wer xuya ye ku pedeke ji wan re dibêje neçin li vir bimînin çima diçin hûn diçin biharê dîsa tên hema zivistanê ji li vir bin çi xizmet lazim be mêj wera bikin em mêj wera re çêkin. Dîmen al vir binêrane hûnê baştir bibînin perde jî danîne pêşiya xwe heta kamerayê gerîla yani ev dronê gerîla diçin wan perdê wan jî dikişîne ji bo ku herhalde wiha difikirin wextê gerîla aha binir jor ve xuya dike evê perde we dîtin ev ye wek dîwarekî xuya dike ama esas perde ne yani pişt perdê de jî dozer ewkeyî avê artêşa girketa Tirk ji ber tirsa çalakiyên gerîla seranserê re perde kişandî. Yani ji bo ku gerîla wan ji dûr ve nebîne êvayî gerîla wan ji hewa de dibîne ji ber ku niha hewa werê girtin balafirê keşfê nikardin kar bikin yani mij bê baran bê tenêrî gerîla ketin nava wana û par dîmenê wan we temaşa kirin gerîla ketin nava wana û ew kirin yani êdî yani we dîmene de temaşa kiribû
نها روش ev ولی نجا ev یک جارا گد دیو کرن که نه جارا هم دبیجن پیدا کی و هاکر هن کس هن دبیجن yani ev yeki tiyana tabi gerek Kürt bugün yak evci Kürtün tamam yani partiye cudaya mecburini ne kesme kev bu fikri evana iş tamam tekli vam Türkiye rahe evana iş tamam Türkiye ra ticaret çitkin evci tamam peri vam Türkiye evci tamam peri Türkiye vedere evci tamam mita Türkiye hevleri evci tamam nikarın da geç Türkiye ra bakın evci tamam bira tekli vam PKK ra tane evci tamam bira alaka PKK nekin evci tamam biraş PKK ra nebin alikari evci tamam çima dedim peşe leşkeri Türk dışın yani Par Murat Karayılan yani go bira PKK nave bikşe hala em binirin artı em dikarin artışa Türk tek bivin anna yani tiştakun hatı kirin edi bi diplomasiye bi cirantiye bi ticarete bi Kürditiye hatta bi insanetiye jî ne izah kirin yani devleteke dagirkerek û dixwaze tevê Kurdistanê dagir bike dixwaze tekoşîna Kurda têk bibe dixwaze Kurd bê nasname bê maf bê hukuk bê statû bibînin ne tenê li Bakur dixwaze li her deverê Kurda têk bibe û hêzeka ku divê ez Kurdim li ber navê wan jî Kurdistan heye bi wan re êrîş dibin ev nayê qabûl kir yani kî ku vî tiştî qabûl bike divê ew ji Kurdîtiya xwe jî ji mirovahiyetiya xwe jî ji heysiyeta xwe jî şüphe bike ji bo vê yekê yani mesela ji bo ku mirov viya rexne bike hewce nake mirov alîgirê PKK be yani dikarin PKK jî rexne bikin bêjin PKK filan filan xeletî kirî lê ev nayê mane ku tu herî bi leşkerê dagirker re xiyanetê bikî bidî pêşiya wan werî bêjî aval virin vir bimba bikin vir bikujin viya bikujin nizam çi bikin ev ya navê viya xiyanet e û hetanê ku ji xiyanetê re jî em nebêjin xiyanet wê çaxê ne yekîtiya netewî pêkte ne Kurd azad dibin ne Kurdistan azad dibe yani kî ki di nava xiyanetê de be divê were gotin an ku dev ji xiyanetê berda gwazîdî xiyanetê nakim min şaştî kir min ji miletê xwe re ji welatê xwe re xiyanet kir êdî nema dikim wê deme cuda ama hetanê ku di pozisyona xiyanetê de be di pratika xiyanetê de be divê ev nav lê were kirin û were gotin ku di nava xiyanetê de بله ولی نجام مجارک دن که مخصص بحث بکم ورن وزیر کاری دروایه امریکا آنتونی بلینکن چوبو ترکیه و ایرول ودره وزیر ترک حکام فیدان را هفدیتین پیکانی ده گوتن که مجار گازه خازه لودره جبو اگربسته که ترکیه داخواست دیگه امریکا ویا قبول ناکه امریکا دبیجه اگر هند خوازن لسر خلاص کردن سیویل ها اسیرا دیلی که دست حماس دنه اون دکارن کارکی بکن Türkiye dixwaze leşkerê xwe bişîne Gazê ji bo ku vêje em di navbera Hamasê û İsraîlê de bin em nahêlin Hamas êrîş bike yani wek garantor dibêjin lê wer xuya kes vê qebûl nake ji ber ku piştî civîna Hakan Fîdan û Blinken civînek çapemenî nehatin li derxistin ev jî dide nîşandan ku her du aliya li hev nekirine tê gotin ku Türkiye ji bo ku li Filîstîn li Gazê daxwazê İsraîlê û Amerîkayê pêk bîne dixwaze ku êrişî rojava bike ji bo vîya jî Amerîka destûr bide yani yek ji daxwaza Tirkiye ev e yani bi rastî jî ev hevdîtiniyan îro da ya jî hevdîtinê berê de tiştek û hat rojava em vîya nizanin lê belê ne dûrî aqila ku Tirkiye tiştî wiha bixwaze ji ber ku Tirkiye çi dibe bila bibe her tim dixwaze wî tiştî li dijî Kurda bikarbîne mümkün e ku tiştî wiha xwastî be lê zehmet e di konjektûrek wiha da ku Tirkiye rabe bi taybet jî bejahî êrişî rojava bike ji ber sedemek wî konjektûra navnetewî herêmê hê ne misait e rojê pêş çi dibe em nizanin sedema duyem jî niha bi taybet ew jî li meselê Gazê dinirin yani niha İsraîl dewletek artêşan qewet e û Gaza cikî biçûk e û ew qas sîstemê binerd hene tunêl hene tiştenin yani nikarin ew bikin meheke vey dewam dike jî şerê tunêl û binerd hê natiye dest bikirin êl rojava jî yani difikirin ku rojava ji tişkî wisa hebe em êrîş bikin ew ê çawa çêbe ji ber vê yekê Tirkiye niha ew ê êrişiyê xwe hewayî
suiqas li ser sînor berdewam bike lê êrişek bejahî ku rast weke Efrîn weke serêkaniyê êrişî deverê din ê rojeva bike niha zehmet xuya dike lê bêguman Türkün yani her hovîtî ji wan tê divê hemberî vê yekê mirov şiyar be. Di rojê pêş te war xuya ye ku ew ê naveroka hevdîtina Hakan Fidan û Antony Blinken eşkere bibe lê ji niha ve mirov dikare bêje ku nakokiyê di navbera Amerîka û İsraîl û Tirkiyeyê her diçin kûr dibe lê bêguman Tirkiye dîsa di nava sîstema wan de heye. Yani hevkariya wana askerî, ticari, siyasî berdewam dike lê taybet ji ber mesela Gazayê pozisyona Tirkiye li ba Amerîka û İsraîlê hinkî bêqîmet bûye. Türkiye niha dixwaze ku xwe bi wan bide qebûlkirin ji bo ku xwe bi wan bide qebûlkirin jî lazim e li dijî Hamasê tiştekî bike. Di mesela Hamasê û Gaza û Filîstînê de ew jî li ceman cî bigire li Tirkiye piştî daxuyaniya Erdogan ku got Hamas ne terorîst e êdî nikare gav baş te bavêje mecbûr vê siyaseta xwe heta nîdereke wiha îdare bike binêrek ku êdî kî bi ser dikeve li gorî wî xwe bide ceman yani tarzı siyaseta Türkiye wisa li dawiya da wê Türkiye dikare her tiştê qebûl bike li dema ku tiştek qebûl kir jî dîsa ew bêje ez dijî Kurda ji we filan tiştê dixwazim yani mesela dixwaze ku di serê Kurda da biteqe lê li rojhilata navên yani statûk û dengê heyî têne guhertin û ev yek her ku diçe rêl pêşiya Kurda vedike yani ji Kurda re firsendên nû çê dike û bêguman ev firsend di heman wextê xeteriyê nû jî bixuratîne yani ku tekoşîna Kurdan wek niha li ser siyasetek rast wiha berdewam bike Kurd vê xeta ku niha heyî xeta sêyem bi israr dewam bikin ez bawer dikim ku di rojê pêş de ew ê ji bo Kurda ne tenê Sûriye li tevahiya Kurdistanê ew ên tiştên baştir çêbin ez wisa difikirim vê gevxatirê ve ê baş.